Ez Ferhat Mehmetoğlu yanî CEO xwedî Amed Radyo TV me lê ne tenê CEO me. Ez xebatkar im, peyamnêr im, montêr im, edîtor im, karmend im, karmendên yê paqijî me, yê çayê me, yê xizmetê me jî û pêşkeşvanên radyo û televîzyonê me jî. Ev ji bo min serbilindî ye. Dema gel li me temaşe dike, me di televîzyonê de ya jî me di radyo de dibihîze, dibê em gelek pir pir mezin in ku tiştê dibihîzin û tiştê em pêşkeşî wan dikin gelek xweşê wan diçe. Guhdarên hêja û ezîz, merheba, silav û rêz, ez Ferhat pêşkeşvanê ve carek din li bernameyek din de beramberê we ne. Lê dema tên dibînin ku yek kes van hemû tiştan dike, bi rastî matmayî dibînin çunkî zehmet e. Yanî bi yek kesî tu karên radyo û televîzyonê bimeşînî. Niha ev kompanî Amed Radyo tên Aktuel Radyo TV min bi xwe bi perê xwe kirî. Min hemû perê destê xwe da. Min siwareya xwe firot da. Min ser da ji bankayê pare jî kaş kir, min wî jî du car min ji bankayê pare kaş kir da û hina wek hûn dibînin hemû tiştê xwe ez bi xwe dikim. Serê sibê têm hetanê êvarê mixabin ji tomarkirina nûçeyan, ji lihevdanîn, edîtor, denganîn, dublaj, montaj û parvekirinê û li ser parvekirina medya civakî ez hemû bi xwe dikim bi du zimana bi kurdî û bi turkî. Ev gelek wextê min dibe. Gelek hevalên min dibên ku tu enayî lê ez xwe enayî nabînim çunkî Ez ji bo gelê xwe xizmet dikim. Ez ji bo çanda xwe, ji bo zimanê xwe ez xizmet dikim. Dema di radyoya min de, dema di televîzyona min de ku bi zimanê min tiştekî tê parvekirin ez kêfxweş dibim, serbilind dibim. Rast e, yanî aborî min diêşîne. Car carna ez mecbûr dimînim ku ji bo aborî ji radyo televîzyonê re çêbikim ez diçim konsêrt. Ez bi xwe muzîkjen im jî, du berhemên min hene yanî CD min hene û karê productiona muzîkê jî dikim. Ez car carna diçime karên hunerî ji wê derê perê ku kar dikim ez wî jî tînim li televîzyonê li radyoyê mesref dikim ku tiştekî pêk bînim. Yanî ji destê min ev tê. Ez kurdekî Amedê me ji destê min ev tê ez jî vî dikim û ez tiştê ku dikim jî pê kêfxweş im. Ez bê tene xweşim yar, dil teng û tar û mar, min canê xwe pir xwar.